Belê, li ser vê mijarê jî radiwestin li gel mêvanê xwe birêz Se'dûn Şêxo siyasetmedar. Niha bi awayekî zindî tevlî me di. Birêz Se'dûn hevdema te baş be. PYD û YPG bi berfirehkirina bereyan li gel yan jî li hember Tirkiyê li ser deverên sînorî çi armancekê bi cî dike li gorî nerîna te? Gelek spas. Serçav. Di nerîna min de ev Berfirekirina çalakiyê PYD'ê li ser sînorê Tirkî di dema vê dawiyê de bi zêdeyî armancek wê heye û ji hêlek din de jî wilo du zîknalê taybet û nuh jî di van çalakiya de hene. A yekê dixwazim bêjim no ev ev çalakiyê PYD ser sînorê Tirkî wilo zêde bûn hat piştî rûniştina ew nabêna reîsê Tirkî û Îran û Rûsya çêbû li Tehranê û reîsê Tirkî û hikûma Tirkî gelkî hewl dan berî Wê rûniştinê û piştî wê jî û di rûniştinê jî de dikaribin gropa kesk ji wan bistînin. Bi ser neket a din di piştî ew jî bi Tirkiye bi bi qiyada Amerîkî re bi gelekî hewl da ji Amerîka jî gropa kesk bistîne nexasim li deverê li roj Hilatî Ferê dîstê Tirkî bi ser neket. Tirkî yanî li cem Tirkî gelek teba em bêjin acizî çêbû di şaria Tirkî de ji berî mehekê de ino haziriyê wan haziriya dikin û em ê derbas bin û em bi keskî godarî nakin û Amerîka û Rûsya û Îran ev eveya jêr erê nekirin. Ê baş yanî bi nerîna te qesedê û PYD heta çi radeyekê em bêjin bahaneyan bo Tirkiyê dirûst dike heta ku ew navçeyên sînorî werine valakirin bi vê siyaseta ku niha girtî ber. Vê siyasete di nerîna min de ne zêdeyî armancek wan jê heye ne bes valakirina wê deverê ji miletê Kurd. Ev Ev siyaseta ku PYD bi kar tîne ji bo valakirina Rojavayê Kurdistanê ji miletê Kurd ev e ji roja ewilî de kar dike ji vê siyasetê re û ji vê xalê re û bi astek bilind jî bi ser ket di vî warî de. Bi gelek şêweya kiryara di Rojavayê Kurdistanê de dijî milet bi şêwakî dîrek û nedîrek kir û Rojavayê Kurdistanê jimarek herî mezin û gelkî mezin jê derket. Birêz Birêz Anuha ez dixwazim bêjim Berê wexta Tirkî digot ez ê derbasî Rojavayê Kurdistanê bim bera rêxistina PKK li wê de li wê derê yê çi xwest ki Amerîka digot na evana Kurdê Sûrî ne PKK li wê derê tune yê kadrekî hebe jî ew ê Kurdê Sûrî yê. PYD Amerîka derew derew derdixist li pêşiya Tirkî û derdiketin şaria û wêneyê serokê PKK û dirûşmê wan û alê wan radikirin. Anuha anuha wexta gi Tirkî ji li cem Rûsya û Amerîka li cem hêzê navdewletî gi dibêje Ewlekariya min î netewî dê wê têk her wexta PKK li ser sînorê min bi gişt PKK radigihînin na ne tiştekî rast e û van hêzê din jî rê nadine û dibê na tiştekî wilo tune yê. PKK PYD û PKK dîstê yanî dostê xwe derew Çîn derdixin himbera Tirkî û kerem ke avayî rastirê Birêz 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 Sadûn dixwazim nerîna te derbarê helwêsta Mewlûd Çawîşoglû Wezîrê Derve yê Tirkiyê ez bizanibim. Ji xwe Wezîrê Derve yê Tirkiyê ragihand ku. Ew ê ji rûyê siyasî ve piştevaniya rejîma Esed bikin ji bo derxistina PYD'ê ji wan navçeyên ku niha din kontrola wan de ye. Nerîna te li ser helwêsta Oxlo çi ye? Ev helwesta Oxlo û ev ya helwesta hikûma Tirkiyê piştî weke me ana amaje pê kir gi bi ser neket li Tehranê û li Washington daxwaziyê Tirkî bi ser neket, Tirkî îja bazarnî din dike yanî bazar di navêna Tirka û Îraniya û Rûsa de qut nebûne û negihaştiye a dawî. Tişt belkê me tê bîra me re Rûs û Îran tiştna ji Tirkî dixwazin, Tirkî li ser xwe giran dibîne bid wan. Gelek kaxet destê Tirkî li hinek Tirkî kare pê bilîze û ew jî dixwazin. Nexasim piştî şerê Rûsya li ser Ûkranya. Yanî daxwaziya Rûsya wê Di ser qada Ukrayna jî hebe û ser a Sûrî jî hebe daxwaziyê ji Tirkî û Îran jî bi vî rengî û Tirkî xuyayî wan wan daxwaziyê wan li ser Tirkî gilo giran li ser xwe dibîne bi cî nîne mimkin bi şêwakî din Wê ew û rejîma Sûrî û Îran û Rûsya wê tensîqê bikin bi hevdûr, tefahimê bi hevdûr bikin ki ber bi ber hêdî hêdî wê deverê wê deverê wilo desthilata PYD'ê tê de zeîf bike û ev zeîfkirina desthilata PYD'ê ne wek Wek tu bê bi acizbûna PYD'yî, bi razîbûna PYD'yî û ew topbaran topbarana li Rojhilatî Qamişlo bi çêbû ev di nerîna min de ev ev ya jî rê xweş dike ji vê ji vê helwesta Tirkî nuh re. Yanî dibê tê çilo çilo li devera Eyn Îsa û a Reqayê a Til Temir wilo hêdî hêdî Di bin van helwestê germ û wê Tirkî hat û wê Tirkî derbas bû ana wê derbas be di bin wê rê çilok hêzê Sûrî bi çekê giran leşkerê Sûrî derbasî wê deverê bûn. Bi rêkeftin ew navçe hat radestkirin ji bo PYD wê bi heman şêweyî bi rêkeftin wê were radestkirin ji bo rejîma Esed. Birêz her dawîn pirsyar li ser siyaseta ku PYD Girtiye ber ji xwe ev siyaset ne nû ye. Li ser em bêjin vekirina bereyên şer li gel Tirkiye li ser deverên sînorî û em bêjin dirustkirina bahaneyan bo Tirkiye da ku êrişî navçeyên Kurdî yên mayî jî bikin. Bi nerîna te bi vê siyasetê PYD û QSD wê karibe rûbirûbûyê Tirkiye bibe? Û heta çi radeyeke bi vê siyasetê em bêjin QSD û PYD sivîlan weke mertal bikar tîne? QSD û PYD tu yanî xwe hazir nakin ji bo rûbirûyî hêzê Tirkî bibin. Ebeden yanî di riya ragihandinê re di riya ragihandinê re xwe dikin û xwe haziriya xwe dikin ji bo rûbirûyî hêzê Tirkî bibin. Hêzê hêzê Sûrî artêşa Sûrî çekê giran tînin devera Kurdî tînin devera Kurdî cî dikin eweya Çilo bi destpêka şoreşê de rejîma Sûrî dever radestî wan kir, anuha di warê çekdarî de dever radestî rejîma Sûrî dibe û eveya ciyê xweşiyê li cem Tirka û li cem Rûsa û li cem Îranî ye û PYD jî bi wan re mutefeq e dibin dibin behana û wele wê êrîşa Tirkî bi ser me diwere û em Û em û artêşa Sûrî bi çekê giran em ê rûyê wan bisekinin. Yanî di bin vê ya de, bin vê dirûşmeyê de ku ew deverê radest dikin û giş an xala ku ez dibînim a giring û giş li ser muttefiq in ji Tirkiyê û heta PYD û Rûsya û Îran gicî gicî û deverê li Amerîka teng bikin. Û Bûyera Rojhilatî Qamişlo ev e yek ji neriya min di wê ser wê xetê yî gi sibê artêşa Sûrî û bi çekê giran daxin devera Rojhilatî Qamişlo jî û bi vî rengî. Ew devera dem tê hesêb di bin kontrola Amerîka de deverek Amerîkî ro bi ro Amerîka cî lê teng dibe Rûsya û rejîma Sûrî û Îranî xwe lê pêz dikin û giş û a xala a herî giring li cem ino ne bes Tirkî Tirkî ne hesaba ji deve ji îdara û desthilata PYD û PKK dike û ne û ne rejîm tu hesaba jê dike. Giş ji Amerîka ditirse. Tirkî hesabê Amerîka dike. Tirkî ditirse Amerîka rokê ji roja projatê derxe û tiştekî li ser waqe ferz bike. Belê, zor spas ji bo. Tirkî rehetiyê nastîne û Rûsya û Îran rehetiyê nastîne heta gi hêzê Amerîkî ji wê derê derxe. Belê, nameya te giheşt. Û li vê derê Amerîka jî nexasim piştî şerê Rûsya li ser Ukrayna, Amerîka jî xuyayî wê deverê di bimîne û wê deverê radestî Rûsya neke. Belê, zor spas ji bo yê mêvanê me, birêz Sedûn Şêxo siyasetmedar tu mêvanê me bû, zor spas li ser şiroveyên te.